Cahiliyetê de meqûlek hebû di nav xelkî de vî şêwazê te gotî ku digotî unsur exake zalîmen ew mezlûmen. Ewana ev axiftina henê bi kar tîna bi menayekê ku Pêxemberî sallallahu aleyhi weselem ev mena henê bo me rast vekir. Li defwana teessuba qewmî hebû, teessuba qebelî hebû, teessuba eşîretkanê û mirovkanê hebû. Ji ber hindê digotî birayê xwe bi ser bêxe çi zulmê biketin yan zulm lê bihête kirin. Yanî pişta birayê xwe digirt. Wekî zulm dikir ewî jî digel wî zulm dikir. Yanî yê heq ba neheq ba pişta wî digirt. Ev e cahiliyetê de. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew axiftina wana îna û bo me mefhûmê wê rast vekir. Gotî unsur exake zalîmen ew mezlûmen. Tu birayê xwe bi ser bêxe çi zalim bîtin yanî zulmê biketin yan jî mezlûm bît zorî zulm lê bihête kirin. Ev e bo sahaba tiştekî ecêb bû. Ji ber hindê pisyar ji pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem gotê yê mezlûm ev ê zulm lê tête kirin em zanîn ka dê çawa yanî wî bi ser êxîn. Întîsar harîkariyê ya hatî yanî ji me'ûnetê ya hatî yanî tu harîkar be digel wî. Bes pa yê zalim em çawa harîkariya wî bikin? Îna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê tu dê wî men'e key dê destê wî girî ji wê zulma ew diketin. Eva henê nesre û serê xistine bo vî kesê henê.